Li bajarê Houstonê li Texas di civîna Diyaloga Aborî ya Iraqî Amerîkî de nûnerên hikûmeta Iraqê û sektorên taybet li ser derfetên hevkariyê û veberhênana Amerîkî li Iraqê axivîn. Hikûmeta Iraqê soz da ku piştgîriya hemû kampanyayên Amerîkî bike. Ez bawer dikim helmeteke bihêztir wê bête encamdan piştî rêkefta 30 Êlûnê, bi taybetî li ser bingeha wê peyama ku Serokwezîr di dîdara xwe ye li gel Serok Trump pêşkêş kir bo dayîna çek bin kontrola dewletê û hemû hêzên ewlehiyê dê di bin sîbera dewletê de bin û ti cûre grûp û komên çekdarên li derveyî dewletê nemînin. Ez bawer dikim ku niha dema herî guncaw e û derfeteke zêrîn e bo van kampaniyan ku bên û li Iraqê bi giştî û li Herêma Kurdistanê jî bi awayekî taybet weberhênanê bikin. Di vê civînê de rêberên karsaziyê yên Amerîkî gotin ku bazara Iraqê dikare bibe dergeheke giring ji bo projeyên nû û hevkariyên dirêjdem. Gelek xweş e ku ez îro li vir im. Em kompanyayeke Amerîkî ne ku li Iraqê temaşa dikin û dîrokeke me ye dirêj li gel Iraqê heye û eşkera ye ku em li wan weberhênanên ku dê li wir bin dinêrin. Karsazên Iraqî yên ku di şanda Serokwezîrê Iraqê de beşdar bûbûn û hatin Washingtonê, hîvî dikin ku têkeliyên navbera kampanyayên Amerîkî û Iraqî zêdetir bibin. Bi rastî serdaneke gelekî giring e. Em niha li kompanyaya ExxonMobilê ne. Serdaneke gelekî girîng bû. Delîveyên mezin û gelek baş bo kompanyayên Emrîkî hene. Em bi rastî çaverê hatineka gelekî mezin ya kompanyayên Emrîkî dikin di roj û hêvên bê de. Em hêvî dikin ku ev kompanyayên Emrîkî hevkariyê jî li gel sermayedar û kompanyayên Îraqî bikin. Mijarên ewlehiyê û bandora komên çekdar li ser aramiya Iraqê jî hatin danûstandinkirin. Pispor dibêjin ku aramiya domdar şertê bingehîn e ji bo pêşketina aborî û kişandina veberhênanan. Di destpêkê de weke test wê hin kompanyayên Amerîkî bikevin di bazarê Iraqê de û wî demî divê Serokwezîr Zeydî li gotinên xwe xwedî derkeve û gotinan bike kiryar. Heke milîşya hewl bidin kompanyayên Amerîkî bitirsînin da ku neyên Iraqê, divê ew wan biparêze. Ji Washingtonê heta Bexdayê hêvî ew e ku ev gotûbêj bibine projeyên rasteqîne li ser erdî da ku rûpeleke nû ya hevkariya aborî di navbera Amerîka û Iraqê dest pê bike. Semîr Elî Mendî, Dengê Amerîka, Washington.